Rojavayê Kurdistanê demjimêr 11 nîvro xelekeke nû ji bernameya Şopîner em li pêşberî we ne. Girîngtirîn mijarên di rojevê de em ê bara parve bikin û bi nûçekanê xwe û mêvanê xwe re nîqaş bikin. Da ku agahiyên girîng bi mijarên girîng ên di rojevê de em bi we re parve bikin sermijarê xwe em ji we re diyar bikin ango em ê îro girîngiyê bidin xaleke pir girîng pirsgirêka pev guhertina pereyên nû kevin. Yanî ev di nava çend rojan de rastî gengeşeyeke, fewdayeke, pirsgirêkeke li Rojavayê Kurdistanê de bi taybet em behs bikin ku derketiye ji xwe bi rengê ku pereyên nû tune ne, pirsgirêk ew e jî ku ew navendên ku te here pevguhertina pereyan tê de çêke, tenê navendek li Qamişlo ye, navendek li Hesekê, ev jî ku cihê nerazîbûnê bû. Ji aliyê gelên Rojavayê Kurdistanê. Weke kamîraya Rojava TV me ev mijar gelekî şopand, me berê xwedan ew navendên berîdên ku pevguhertina pereyan de tê de çê dibin, lê pirsgirêk ew e ku pereyên nû tune ne, ew kar bi awayekî lawaz tê meşandin, pirsgirêk tê de gelekî çêbûne. Jixwe li bajarê Kobanê jî ev pirsgirêk derketiye. Her wiha ku dema ku tu dirê berê xwe didi markêtekê an jî Cihê kirînê got her berê xwe bidê bi pereyên kevn ew buhayiya wê ji pereyên nû cuda ye. Doh ji ber vê pirsgirêkê jî fewdayeke gengeşeyek jî ket buhayiya nirxê dolar de. Dolar gihaşte 16 hezaran cihna giya 17 hezaran yanî bi vî rengî be ji ber ku pirsgirêka pereyên kevn û nû derketiye bandorê lê kir. Li vî alî bandor buhayiya kel û pelan jî kir. Li bazaran de û hin pirsgirêka herî mezintir ji va tevahî ku ew dikanên ango cê sirafa cê ku em bêjin kirîn û firotina pereyan ku lê çi dibe weke dolar, weke euro, weke pereyên nû kevn hatin girtin ji ber ku fewdeyek di bazaran de çêbû. Jixwe îro me xwest weke bernameya şopîner em şewqê bêhtir biya bavên ser vê mijarê. Ji ber ku pirsgirêk jî ez dixwazim vê agahiyê jî bidim we. Ji ber ku pirsgirêk mezin bû doh ku şandeyek ji gelên Hesekê Qamişlo berê xwe dan parêzgarê Hesekê Birêz Nûriddîn. Di encamê de Birêz Nûriddîn kete liv û tevgerê de da ku vê pirsgirêkê çareser bike. Di encamê de bi cihê peywendîdar e piştî axivî di encamê de ev dema pevguhertina pereyan dirêj kir heta bîstê Tebaxa 2026 an êdî di vê demê de gereke ev pirsgirêk were çareserkirin û êdî pereyên kevn bes werin bikaranîn lê ev derfet bes e. Navendê ku hatine vekirin têrê dike ye ku pere werin pevguhertin. Pirsa herî girîng pereyên nû li Rojavayê Kurdistanê de em bêjin yanî baş in, perê wa pere gelek in, êdî wê di vê demê de heta bîstê tebaxê wê pereyên nû baş werin Rojavayê Kurdistanê de. Jixwe eveyan giş em va mijara em ê nîqaş bikin. Jixwe îro em girîngî di vî alî de ye. Hevkara min jî Bêrîvan Qasim berê xwe daye li bajarê Amûdê li wê derê jî pevguhertina pereyan heye. Lê em dixwazin hin agahiyên berfireh derbarî vê mijarê de bistînin. Berî ku em derbasî van berfirehiyan bibin navberek û em vegerin. Belê bînerên me ji xwe di derbarî mijara pevguhertina pereyan destpêkê zêberê xwe bidin bajarê Kobanê li wê derê hevkara min Nêvîn Brahîm hazir e bawayekî zindî tevlîn bibe. Dem baş Nêvîn qewet be. Nêvîn rastî di va çend rojan de mijara pevguhertina pereyên nû kevn pirsgirêkeke pir mezin derketiye. Li Rojavayê Kurdistanê taybet em ê niha behsa bajarê Kobanê bikin. Di bazara de çi dibe? Di aliyê yanî em bêjin serfkirina pereyan di aliyê dolar de, di aliyê euro de, niha bazar bi çi awayî ye, perê nû peyde bûnin, niha rewşa Kobanê bi taybet di vî alî de, di vê mijarê de bi çi rengî ye nêvîn? Belê dem baş Aras ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rojava TV. Bi rastî mijara pevguhertina pereyên kevn bi pereyên nû re Piştî biryara ku Wezareta Sûriyeyê derxistî, bi rastî ev mesele rojev e. Ev çend hefte ne meseleya pevguhertina pereyan rojev e û zirareke gelekî mezin li malbata û li gel kiriye. Her diçe gazinên gelê bajarê Kobanê roj bi roj zêdetir dibe ji ber ku zirareke gelekî mezin li wan hatiye kirin. Eger îro em bibêjin Ev sê roj in çar roj in em bibêjin nêzîkî sê rojan çar rojan pereyên kevin ku ji bo markêtan ji bo cihên sereke cihên ku tu herî firneyan cihê ku gel rojane tiştên xwe werdigire temamî hatî rawestandin pereyên kevin qet neyên qebûlkirin li van deveran. Her wiha em bibêjin li aliyê serrafo ger ku kesek bixwaze herê pereyên xwe yê kevin hin serraf van pereyên kevin bi pereyên nû re diguhere lê bi bi nirxekî gelekî kêm. Eger ez herim 100,000 wereqê xwe biguhêrim bi pereyên nû re li gel min hebin pereyên nû re ez biguhêrim wê 35,000 bên qutkirin. Yanî sedî 35 jê ji wan pereyan tê qutkirin. Eger tu herî Milyonek wereq tu herî biguherî wê heman tişt yanî ji wan milyonekî ji wan milyon wereqî wê 35 jê bên qutkirin em bibêjin sê hezarî te wê bê qutkirin. Ev yek jî zirareke gelekî mezin li malbatan li xelkê kiriye. Xelk bi gazin e ji ber ku ji wan pereyên xwe yanî gelekî zirarê dibîne û jê xesarê dike. Ti cihên fermî jî li Kobanê nehatin vekirin ji bo ji bo guhertina pereyên kevin bi pereyên nû re yanî ji bo gel ti çareserî nehat dîtin ji cihên eleqedar re ji bo wê gel gelekî xesarê ji pereyên xwe dike. Yanî gelek caran em bi xwe jî li van van mijaran rast hatine. Kes yanî pir kes hene hîn pereyên kevin li gel wan hene neçar dimînin diçin dikanan yan jî markêtan yan firneyan yanî berî berî ku ew berî ku biryar bê sepandin jî hin hin markêtan û hin hin dikanan û em bibêjin hin firneya bajarê Kobanî jî ew xelk yekser vedigerandin yanî bi vê yekê zirareke mezin li gel hat kirin gel bi gazinc bû ji ber ku yanî hîna hîna bandora bilindbûna dolar û bihabûna kel û peleyan gelek bandor li xelkê kiriye û bi ser de jî ev krîza guhertina pereyan. Yanî hin kes jî hin bazirgan hene em bi giştî yanî em nabêjin bi giştî hin bazirgan hene vê rewşê li gorî xwe yanî ji bo berjewendiya xwe jî bikar tînin ji bo ku yanî ji gel ji gelê ku hanî herê pereyê xwe biguhêre yanî ew ne mecbûr e vê xesarê bike. Bi vê yekê re krîzeke gelekî mezin tê jiyankirine li Kobanê ji aliyê aborî ve bi taybet bi biryara pevguhertina pereyan ve û bihabûna kelê kel û pelan û gel gelekî neçar e û her diçe gazincên wan zêde zêdetir dibe. Em dikarin derbarê bajarê Kobanê û krîza ku tê jiyankirin ji aliyê aborî ve van tiştan bibêjin. Belê Nevîn ez dixwazim bipirsim yanî berpirsên li Kobanê heger berpirsê herêmê bi heger em behs bikin dalê şaredariyê de yanî neketine li vû tevgera de tu soz nedane gel derbarî vê mijarê de. Belê Aras belkî vê jî were parve kir ji 26ê Tîrmehê de biryara ku şaredariya Kobanê derxistê ji bo yanî pevguhertina pereyan wê li Kobanê em bibêjin pereyên kevin êdî nên bikaranîn. Piştî wê piştî wê biryarê êdî yanî gel bi xwe hin kes hene yanî agahiya wan agahiya wan jî jê tune bû yanî çend roj tenê têrê nakin ji bo ku ev gel û ev belkî hin kes hene mebalixên meblexên gelekî mezin yanî pere pir bi wan hene ku nikan ser nikan serif bikin yekser lê krîzeke mezin derket û ta niha yanî ev rewş bandoreke gelekî mezin li xelkê kir û wek me got jî dubare em bibêjin ti cihên cihên eleqedar yan yani cihekî ku ew pere bên guhertin tune ne û tu kes ta niha yanî cihên eleqedar wekû şaredarî û her wiha yanî çavdêrî yan cihekî fermî ji gel re nehate vekirin û tu çareserî ji bo gel nehat kirin. Tu saziyê bi vê erkê ranebû ta niha. Belê Nêvîn zor spas ji bo te agahiyên ku te me re parve kir bawekî zindî ji bajarê Kobanê zor spas ji bo te. Belê bînerên me ji xwe mijara me derbarî pevguhertina pereyan berdewam e. Yanî pirsgirêk hîn berdewam e li gorî helwestên ku bi me re hatin per parvekirin ji aliyê gelên Rojavayê Kurdistanê de Rast e dem hate dirêjkirin heta bîstê tebaxê lê ev dem dîsa têrê nake ji ber ku ew karê pratîkî tune ye. Ji ber vê yekê çiqasî dom bike jî bê karê pratîkî wê bê wate be. Ya herî girîng ew e gerek gelek navendên pevguhertina pereyan werin vekirin û hem jî pereyên nû werin peydakirin. Ev her du xalên girîng e. Yanî niha hevkara min Nêvîn jî hin tişt zelal kirin di Kobanê de. Yanî pirsgirêkeke pir mezin e dema ku li Kobanê navendeke pevguhertina pereyan tune be rastî pirsgirêkeke pir zehmet e. Hêviya me ew e di riya Rojava TV re di riya bernameya Şopîne re dengê gel bigihêje cihên peywendîdar êdî gereke ev pirsgirêk çareser bibe. Pirsgirêk ne di demê de ye, pirsgirêk di karê pratîkî de ye. Pirsgirêk gereke navend ev pirsgirêk werin çareserkirin di riya vekirina navendan, her wiha peyên pereyên nû gerek werin peydakirin. Niha jî mijar berdewam e, ez ê berê xwe bidim bajarê Amûdê. Li wê derê hevkara min Bêrîvan Qasim tevlî min dibe. Dembaş Bêrîvan qewet be. Bêrîvan pirsgirêka pevguhertina pereyan berdewam e. Yanî niha jî min berê xwe dabû Kobanê rastî Nêvîn hin tişt ji min re zelal kirin dibêje navendeke pevguhertina pereyan li Kobanê tune lê niha li Amûdê heye. Tevî wilo jî pirsgirêk heye. Tu dikare hin agahiyan me re parve bike kerem bike Bêrîvan. Belê Aras silav ji bo te û ji bo tevahî temaşevanan. Ji xwe aniha ez li navenda postxaneya bajarê Amûdê me ku li vê derê êdî zehmetî û pirsgirêkên welatiyan pir zêde ne. Rastî jî dîmenekî li vê derê ye ku milet li vir kom bûye ji bo ku êdî were vê derê em bêjin pereyan li vê derê hevdû biguherînin lê îro em dibînin pere li vê derê tune ne. Rastî jî veya zehmetiyeke pir mezin e ji bo her welatiyekî ku her wiha dema ku ew ew welatiyê hanê berê xwe dide dikanekê ji bo ku tiştekî bikire êdî bi qasî heqê wê du caran pereyê kevn ji wa distînin. Dibêje ger pereyê nû li gel we tune bin em mecbûr in bi qasî pereyê kevn Heqê wê du cara hûn ê bidin heta ku wî tiştê hanê bibînin. Rastî jî veya zehmetiyek pir mezin e li pêşiya welatiyan. Ger hevkara min jî ji wer dîmen bide xuyakirin ku anha welatî li vê derê kom bûne. Rastî min xwest ez hin welatiyan li vê derê beşdarî weşana zindî bikim lê ti kes neaxivî. Tenê kesekî ji pêkhateyê ereb li vê derê yabo. Tfedal lehûn. لشو جاي لهون انت؟ والله جاي مشان تبديل العملة القديمة وأنا جاي من الدرباسية والزمام مرضان مركز واحد ما يكفي الشباب على الباب هذول ما يقصرون والموظفين ما يقصرون بس هذا ما يلحقون يعني طيب لازم يكون في مركزين ثلاث هنا بالبلد بعامودين يسهلون مشان العالم تيجي عالم ختايرة مرضانة عالم كبار يعني حرام هسه أنا جاي مشوار وأكثرية يعني مو بس أنا كثير من العالم بيجاي من الحسكة بيجاي من غير مكان يعني يصير ازمه يصير كذا واحد يعني والله الجماعه مسهلين يعني وبسهوله جايين يفوتوا العالم يمشوا العالم بس مشكله مو هنا مشكله مركز واحد يعني مركز واحد ما يكفي. آه ليش بالدرباسية ما كان في مركز تصرفوا هنيك مصاري تبعكم؟ والله ما بي بنت اخوي ما بي والله ما بي الا الصرافين والصرافين يعني خيو ياخذون ياخذون علينا بالفائده صراحه يعني اي والله. عمو هلا البعض اللي هون قالوا انه وقت تروحوا على الدكان عم ياخذوا منكم مصاري كثير double حق مثلا الشيء اللي بدك تشتريه شو صحة هالشيء؟ والله مزبوط كلام مزبوط كلام كل واحد يقول الحكي هذا مزبوط صاير معك هيك شيء؟ اي نعم البارحه علبه الزيت باول ب 80 ب 85 باعوني اياها 115 كلام مزبوط هذا ما عليه حكي يا بنت اخوي اي والله وانا زلمه كبيره شفت يعني والله الشباب هنا كلها ما يقصرون بس هذا هذا ما يلحقوني ما يلحقوني مركز واحد ما يلحقون يا بنت قلاش يسوون مركزين ثلاثين بهالمكان هاي هي يا بنت يعطيك العافية عمو لا بيك ابوي على راسي. Belê Aras, xwe ev jî yek ji em bêjin zehmetiyê welatiyan e, ji xwe weke wî jî da xuyakirin bi zimanê erebî ku êdî pir zehmetiyan dikişîne, taybet em bêjin ji bajarê Dirbêsiyê hatiye bajarê Amûdê ji bo ku êdî pereyê xwe biguherîne, lê veya jî zehmetiyeke pir mezin e ku îro Pere li navenda postxaneya bajarê Amûdê tune ne. Tenê di ya Şamkaş re ew ji demeke pir mezin dixwe. Ji xwe em bêjin hejmara herî dawî ya ku êdî. pereyan ji welatiya werdigirin tenê 25 milyon e. Yani zêderî vê jî îro em bibêjin dema ku kesek 50 milyon li gel wî hebe tenê em bêjin 25 milyonan dikare serf bike êdî ew 25 milyonê wî wê bişewtin. Ez dixwazim derbasî hindir bibim. Ger hevkara min î kamîrevan jî mir bibe alîkar. Ji xwe li vê derê jî êdî welatî li vê derê kom bûne hatine êdî ji xwe weke hûn jî dibînin îro pereyê wan destê wan de ne li hêviya dora xwe ne. Ji xwe weke hûn jî di dîmen de dibînin îro her kes li vê derê ye rastî jî eveya zehmetiyek pir mezin e ku li pêşiya welatiyan çêdike. Ji xwe gotin tenê heta roja bîstê mehê wê em bêjin pevguhertina pereyên kevn li vê derê bi dawî bibe, ji xwe weke hûn jî dîmen dibînin. Tenê kesê ku anîne li vê derê pereyê 1500 in. Tu jî hatiye vê derê, tu çi dikî li vir? Xwedê bi rastî em ji wan pereyê xwe biguherin. Şamkaş di şamkaş do kirine û wek dibêjin înterneta wan jî kêm e heta dibedilînin. Ji esas me ji me re got me got me ji xwe biguherin ya bikin pênc pênc ya me bikin di do. Em hatin ma bikin bikin di do do ya pênc pênc got ew jî nema. Tê be tê be. Û ji ana wela van vê de re sekinîn û ez jî Zirganê hatim a bi rasên. 160 kîlometre ez hatim ji we milyon kê ji xwe re biguherim. We jî însankî amil adî min û kayê ji em bendê wan bê kayê çawa bibe. Dibêjin hûn dirin dikanan. Bi qasî perê tiştekî dûbl ji we distînin. Heta çi astê rastiya vê heye? Tiştekî wilo bi wer çêbûyî yan na? Bi rastî li dikana tişkî wilo tune. Dikanî hene ji te re divê ka emla xwe bidime bilmuqabil biker. Ji xwe re pê biker ama ino ji te re biguherim tune. Ama serraf hene. Serraf wek dibêje te ana her cemî emla Sûrî a nû daketibe ji te re divê ser 13 û nîvayê lêxe. Ama eve ya kevin bi li hîjda û nozda dixe. Eve ji tişkî dibişe heye ev reqabê tune. Ji ber ku reqabê tune her însan ji xwe li ser kêfa xwe kar dike. Wan bi hêvî nin û her însanek ser karê xwe bisekin wê baş be. Ya bo tu çi dixwazî bêjî? Tu hatiyî vir çi? Çima sed te re ye? Xwedê 150 bû hinek ji me dolar serifan êdî jî çik dan me vana ez çûm dikanê got ka pê xira da dûbil dan. Çawa dûbil da te? Ka tu karî ji me re behs bike. A newrez meselek bi bîsta bû got bîst û zuwa bîst û siya. Erê wala. Te li vê derê perê xwe serf kirin te guhertin ya na? Serf bikim va ji li bendî dorê min. Wala li bendî dorê min ya dî. Ya bo daxwazê we çi ne ji bo ku ev pirsgirêka hanê were çareserkirin? Mixul meşin ev perana meşin dostê xelkê nemîne. Erê wala. Spas bo te. Spas ji we re jî. Belê Aras xwe bi vî awayî bû rastî jî ev e ya yek ji zehmetiyên herî mezin in yê ku welatî îro li vê derê jiyan dikin ji xwe weke we jî dît. Çûye ji bo ku birincê bikire lê bi nirxekî pir biha dayê. Rastî her û her zehmetiyê welatiyan zêde dibin li Rojavayê Kurdistanê ji ber guhertina pereyên kevn bi pereyên nû. Ji xwe tenê em bêjin di bîstê mehê de êdî ev dem jî diqede. Lê welatî nizanin û neçar in ku wê berê xwe bidin ku derê ji bo ku êdî pereyê xwe bi hevdû biguherînin. Em bi vî awayî dikarin atmosfera em bêjin bajarê Amûdê taybet li postxaneya bajarê Amûdê ji bo temaşevanan re bidin xuyakirin. Belê Bêrîvan zor spas ji bo te ev agahiyên ku te bi me re parve kir hûn nerînên helwestê gelên li wê derê. Hêviya me jî ew e ku ev pirsgirêk çareser bi rastî ev pirsgirêk pir mezin bûye Bêrîvan. Yanî gel Şerpeze bûye bi vî alî de. Rastî gelek gazinan dike, gelek astengiyan re derbas dibe. Dixwazin ev pirsgirêk derbas be. Yanî êdî eveya pirsgirêka herî zehmet bû ku di vê demê de derketiye. Çareserî ew e jî gereke navendên nû werin vekirin ji bo pereyan. Her wiha pereyên nû jî werin peydakirin. Zor spas hevkara min Bêrîvan Qasim bawekî zindî ji bajarê Amûdê tevlî min bû. Belê bînerên me yanî pirsek di girîng e. Çima di vê demê de çima tenê ev herêm, herêma li vê derê yan em bêjin parêzgeha Hesekê bi taybet ev pirsgirêk lê derketiye? Çima di herêmê din de em bêjin birêk û pêk ev mesele tê meşandin, pere peyda dibin, em bêjin li Heleb, Şamê, li li aliyê em bêjin daxil li her derê ew Pirsgirêk tune. Tenê li vê herêmê pirsgirêk heye. Wexta pirsgirêk hebe çima çareser nabe? Çima heta niha bi vî rengî gel va zehmetiyan dikişînin? Niha we jî li ser ekranên Rojava TV bi taybet kamîreya Rojava TV taybet zindî ku we dît ev dîmenên li ser ekranê. Gel daxwaza ew gerek ev pirsgirêk were çareserkirin, zehmetiyan dikişînin. Baş e navend hatine vekirin, berê xwe didin wan navendan. Lê çima ew navend bi rêk û pêk karê xwe nake? Çima ev qas zehmetî, çima ev qas gel go li li devê deriyê navenda ye ema karê milet nayê meşandin? Di aliyekî din de jî çima pereyên nû di herêmê de kêm in? Heger pereyên nû li cihên em bêjin aliyê serfkirina pereyan, çima wan pereyan vedişêrin? Çima dixwazin ew milet istiglal bikin? Yanî niha welatiyek dibêje çima çavdêrî tune, çima kes tune wêdî li ser vê pirsgirêkê bisekine. Yanî vê rastiyek e. Yanî di nava çend rojan de bazar ser kêfa xwe ye, xwediyê mol û dikanan ser kêfa xwe ne, cihê serfkirina pereyan hemû kes ser kêfa xwe ye, bê çavdêrî, bê reqabe, bê şopandin. Yanî ev ya dihêle ew kesê ku bêwijdan bi nêzî nêzî gel bibe û êdî va pirsgirêkan gurtir bike. Yanî berê jiyana aborî zehmet e. Rojavayê Kurdistanê di gelek pêvajoya de di aliyê şer de derbas bûye, di dorpêça de derbas bûye. Niha debara jiyanê pir zehmet bûye. Ev pirsgirêka pevguhertina pereyan jiyana gel zehmettir dike. Gelek helwest, gelek peyam ji me re tên. Di bi taybet ji bo Rojava TV gerek e ev pirsgirêk were çareserkirin. Lê dereng maye çima nayê çareserkirin? Ez ê vê pirsê ji birêz Talal Mihemed, Serokê Partiya Aştiya Demokratîk a Kurdistanê bi awayekî zindî bi min re ye. Dem baş birêz Talal, zor spas tu bû mêvanê bernameya Şopîner. Dem baş silav û rêz. Belê silav û rêz spas ji bo te. Mamosta Talal yanî niha me hin berî ku em bên gel te me hin me berê xwe dan cihê navendên pevguhertina pereyan. Tu bi xwe dizanit va çend roja de pirsgirêkeke pir zehmet derketiye, zirar li ser gel hatiye dayîn. Yanî baş zirar li wa hatiye kirin di aliyê pereyan de, pereyên nû tune ne, navend kêm in, ew navendê kêm in jî berê xwe didin wê derê cihê pereyan tune ne. Sedem çi ye? Çima herêma me bi vî rengî ye? Kerem bike. Belê evaya yanî piştî hilweşandina rejîma Baas û hatina vê hikûmeta veguhêz li ser desthilatdariya Sûrî, di baweriya min de ev jî hinek xalên zeîf ê ku nikarin rêveberiya welatekî bi giştî bikin, taybet herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrî rêveberîk wê hebûn. Ev yanî ne têkiliyê wê nî bi ceddî bi Rayedarên Rêveberiya Xweser û meseleyên aborî ku vê mesela hanê çareser bike zeîfbûnek ji vê hikûmeta veguhêz a ku nikare van doseya bi giştî çareser bike. Yanî di bala wan de yî wekî Şamê û Helebê karin çareser bikin. Heleb û Şam di şeş heyva de nikare van mesela çareser bike. Çawa parçeyek ji Sûrî serê 135 wê çawa çareser bike ji Reqa bigir heta Dêrikê heta Kobanê vê mesele çareser bike. Di vir de valabûnek çêdibe. Ew valabûna hanê dihêlin ku ew kesên bazirganî ê ku nav li wan dike bazirganî şer ê ku dixwazin van mesela sûde bigirin, meseleyê fesadê, meseleyê tadel milet bê kirin, meseleyê van mesela gişa rewşa milet bi berçav derbas nekin û ê ku herî tade bixwe milet tade dixwe. Jiyana wan î rojane û ev pereyên ku ê ku Tê girtin, nayê girtin, nirxê dolar buha dibû, kêm dibû, ev giş rîsk in vaya. Ev berpirsyariya wê gerek vev hikûmeta demkî vê mesela hanê çareser bikin û û parêzgahê parêzgerê Hesekê muhafiz ev mesele wek nûnertiya vê hikûmetê li vê dikê gerek ev mesele çareser. Baweriya min di do belkî hinek civîn çêbû belkî hevkî temdîd kirin jî di bin daxwaza Hinek êşê milet û ev tiştê ku li ser navendên berîdê çêdibin û lê bes ev ne ev ne ev ne ev ne bes e. Gerek reqabak dakev sûkê kesên ku vê meseleyê Mamosta Talal yanî temdîd kirin baş e. Bibûre bibûre qurban min te min te sekinan bibûre. Yanî temdîd kirin heta bîstê tebaxê. Lê ew karê pratîkî tune. Yanî wexta navend Ew navend kêm bin yan pereyên nû tune be, di baweriya te de heta bîstê heyvê wê were çareserkirin? Na, yanî min negot ku ev e ne bes e. Yanî gerek wekî din dexek xurt çê bibe, ev dexa ya derbasî vê parêzgehê bibe, yanî vê herêmê me bibe, ji bo wê mesela ji nav heta bîstê mehê bi rengekî rehet milet van pera. Yanî wergerînin perê Sûriye perê Sûriyê nihin yanî. Dema ku hikûmet cidî bi di vê mesela hanê de yanî kari kari van navendê sirafa bike karin sê çar navenda li bajarekî çêke bajarê Amûdê bê navenda Qamişlo sê navenda Hesekê çar pênc navenda yanî milet bi rehet ne wela ez ez pênc milyonê min hebin û ez nikarim van mixrata zarokê xwe bikim ez sê roja li ser dorê min heta ez wan pênc milyona ez bikim perê nû evaya giş Yani te'del millet re tê rojane millet te'del jiyana wî tê kirin. Hinek icraat û biryarên lazim e û teklîf lazim e ku komîta çêkin va mesela çareser bike. Û dîsa jî dibê reqaba reqaba kisarim wek bi erebî dibêje lazim e însanê ku vê mesela hinê ji xwe re istiqlal bike û û û dolar bi nirxê Sûriyê kevn dolar buha bike û bi nirxê Sûriyê nih dolar gor yanî Yanî tiştekî ne tebîî di mentiqê de hat kirin van sê rojana. Yanî evaya giş berpirsiyariyayê her kesê berpirsiyar çi yanî desthilatdariya devê herêmê de û çi êgo girêdayî bi desthilatdariya demkî û taybet em bêm evaya mesûltiya muhafiz û mekteb tenfîziya nû a ku nehatî çêkirin û mesûltiya qaymeqamê ku hatine danîn jî. Belê mamoste Talal yanî rast e te tişxalên anî ziman yanî niha hin agahî dibêjin li cihê sirafa cihê em guhertina pereyan heger dolar bi euro bi dibêjin pereyên nû hene lê îhtîkar dikin îstixlal dikin. Ji ber lo ez dibêjim lîcanê yanî seramet lazim e gerek şopandin bê kirin û bi muhasebekirin. Ez serrafekim resîdê mî Sûriyê nû heye û ez nedim milet ji bo ez ji xwe re îstiqlal bikim ez ê ruxsê jê bikişînim ez ê uqube bikim. Belê yanî ana em bêjin mamoste yanî ev mijarên ku giderketine yanî rexnê gel gazinên gel di vî alî de çêbûne. Ev jî em bêjin hin mijarên tegresyonê ku derketin pêş te weke em bêjin partiyeke siyasî li Rojavayê Kurdistanê de tu van mijara bi mijarên entegresyonê girê dide mamoste? Rast e girêdayî meseleyê entegresyonê yanî ev meselene jî yanî zeîfkirina rêveberiya vê hikûmetê û dixwaze bi lez vê entegresyonê pêk bîne û hîn hîn hinek dose çareser nebûye. Heva ev meselê pera Yanî Daccal di mentiqê çêkirin. Çawa doseyên sereke yanî hîn çareser nebûne. Yanî ev entegresyon dema ku hikûmeta demkî û dema bi bi yanî elam bike û gerek yanî rêveberiya xweser elam bike tune ye û qesedê tune ye û saziyên dewletê temam e ne temam e. Entegresyon gav tê avêtin lê bes ne bi lez tê avêtin. Ev jî berpirsiyariya vê hikûmetê ye. Van doseya çareser bik û entegresyon kes ne dijî wê ye. Kes ne dijî got bo saziyên dewletê li vê dekê bi taybet hinek saziyên melefê eqarî, melefê nifûsê, melefê mihakima, xwendin ev meselana hîn çareser nebûn. Tê çilo entegresyonê yanî têbdayî bik û hîn ev melefatana çareser nebûn. Ev meseleyê iqtîsad, aborî, meseleyê pera jî mesela muhim e ji bo jiyana milet. Yanî gerek çareserîk bi lez bê danî û dîsa ez bêjim qewanînên sarib lazim e û şopandin di sûkê re lazim e. Baş e mamoste te behsa şopandinekê kir ji bo kesên bazirganî bazirgan ku bêwijdanî nêzî milet dibin. Ez ê pirsekê dibikim di nerîna te de yanî ev pirsgirêkê ku li herêmê derdikevin bi zanebûna ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî da ku gengeşeyek fewdeyek li Rojavayê Kurdistanê hebe? Yanî ez tiştekî wilo îstibad nakim, ez dibêjim yanî ewsatin hene êgo sûde nagirin ji vê entegresyonê. Nav dixwaze timî fewda hebe, dixwaze timî ezme hebe ji bo ew sûde bigirin ji vê meselanê. Ez vê vê meselê dûr naxim, in hûn etrafin hene naxwazin naxwazin ev mesela çareser bibe, dixwaze fewda çêbibe û dixwaze herêmê Rojavayê Kurdistan têxe bin dixtekê de yanî xelkê îqna bikin û 14 sal Ev rêveberiya hanê rêveberîk faşil bû. Dixwaze vê jî îqna bike. Ji ber lo tehedîk mezin e hemberî me, beramberî me tehedîk mezin e. Wekî rêveberiya xweser, wekî desthilatdariya li vê herêmê, wekî partiyê siyasî ku em çawa karin dextekê bikin ku ku ev melefatana yanî tadel milet neyê kirin bi rastî. Mirov kêleka miletê xwe bisekin. Belê mamoste pirsa min î dawî ew e tu jî bi xwe di gelek xwepêşandanan de hazir bû weke însiyatîfa gel ji bo gel Yanî herî dawî hin agahî di nav destê min de hene. Ti hazirtiyê we hene ji bo xwepêşandanan derbarî vê mijara pevguhertina pereyan? Yek ji xalê ku xwepêşandanê heftanek derdikeve yek jê xalê wê ev bijî yanî ev. Dikeve xidmeta yanî rojane jiyana milet yanî xwepêşandan derdikeve ji bo buhabûnê ji bo nirxên buhabûnê ji bo tehda ku li miletê kirin bêguman. Belê. Zor spas ji bo te Birêz Talal Mihemed, Serokê Partiya Aştiya Demokratîk a Kurdistanê li Sûrê. Zor spas tu tevlî bernameya me bû. Zor spas. Belê. Belê berna jixwe yanî mijar me xwest hûrguliyên wê agahiyên herî dawî derbarî vê mijarê bi taybet me bare parve kir em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de mijareke pir em bêjin girîng, pir hesas, pir taybet û hem jî di aliyê mirovahî de ez behsa Efrîniyan bikim. Efrîniyên ku xewn û xeyalek bû vegerin nav cihên xwe, nav mal û milkên xwe. Piştî mijara entegrasyonê û rêkeftina 29 Çileyê navbera Qesedê hikûmeta Şamê ya demkî xaleke pir girîng tê de bû, êdî dosyeya Efrîniyan gereke were çareserkirin. Lê piştî vegera Efrîniyan çi bû? Çi li Efrînê çêbû? Gelo ew xelkên Efrînê ku vegeriyane bi rengekî ewle dijîn, bi rengekî demokrasî ye, bi rengekî ku kar û xebatê xwe bi rehetî dikin, Ango karin li wê derê jiyaneke çawa li herêmên bi ewle li Rojavayê Kurdistanê dikirin li wê derê karin berdewam bikin. Berovajê wê hin pirsgirêk derketin, her kesî we dît li ser malperan li ser ji bo raya giştî bi xwe. Di pirsgirêkên çend pirsgirêkê ku li wê de derketin weke ew malên ku çûn vegeriyan Efrîn lê heta niha jî derbasî malê xwe nebûnin. Ji ber ku hîn ew kesên ku Berê xwe dabûn Efrînê di di heyama dagirkeriyê de hîn duan malan de ne. Ew kesan berê xwe dane kampa. Ew pirsgirêk çareser bûye. Pirsgirêkek de Efrîniyek vegeriyabû mal û milkê xwe. Lê li wê derê hate kuştin. Heta niha jî kê wî kesî kuştiye nehatiye diyarkirin. Binpêkirin naxwe berdewam e. Gelo di vir de rêkeftina 29 Çileyê mijarên ewlehiyê di aliyekî din de di çawa rola xwe dilîze em bêjin bi vî rengî di vê dosya hanê de. Niha jî bi awayekî zindî ez ê berê xwe bidim birêz Îbrahîm Şêxo ew jî bi xwe serokê Rêxistina Mafê Mirovan li Efrîn Sûriyeyê. Dembaş birêz Îbrahîm zor spas li tevlî bernameya me bû. Zor spas, silav û rêz ji bo we, ji hemû kesên me temaşe dikin. Belê zor spas. Birêz Îbrahîm em ji yekê dest pê bikin. Efrînî vegeriyan mal û milkê xwe, vegeriyan cihê xwe. Niha rewşa wan bi çi awayî ye, bi çi şeklî ye? Yanî pirsgirêkên derketin ku hin vegeriyan Efrînê lê venegeriyan malên xwe. Çûn kampan hîn ew pirsgirêk nehatibû çareserkirin. Efrîniyek li wê derê ku vegeriya ma cihê xwe lê hate kuştin û kuştiyê wî heta niha nediyar e. Ev pirsgirêk berdewam e, dikeve ser milê kê, kê re jî berpirsyariya vê na û agahiyên herî dawî li Efrînê niha bi çi rengî ye? Tu me re parve bike kerem bike. Rastî yanî wê rapora we jî wê tiştî pir nîşan dike eno ev kesên vegeriyan mal û milkê xwe ji ber ku ew rêkeftina 29 mehê çile di navbera hikûmeta Sûriya demkî û Hêza Sûriya Demokratîk Qesedê me berê jî cara gotî gavinî baş bîn vegera xelkê me lê pirsgirêka wan heta niha çareser nebîn ew xelkên malê di milkê wan Radestî wan nekirin ji ber ku bacayê tên xwestin, ew bermayên fesaîla mane heta niha naxwazin ev pirs pê çareser bibin. Ê diduyan we jî got ew xelkê ew welatiyê ku vegeriyê piştî ku ji koçberiya heşt salan hat kuştin. Li gundê wan hemî miletê gund hatin. Destwerdankirin ew destwerdankirin hatin girtin û ji bi navê lêpirsînê, tehqîqê, hinek berdane lê heta niha çar ciwanên ê ku ji vir vegerîne heta niha girtîne li cem wan. Yanî hev kesê ev kesê çûye dilovaniya Xwedê Adil Ebdulhemîd Nasan ew hev kes bi xwe ji binê vî tire bîn yanî wek agahiyek gund. Pirsgirêkê vî kesên cihê hatî kuştin dervayî gundê xwe derdora 20 kîlometre e. Yanî heta niha ev tiştê dikin dixwazin bikin pirsgirêkînî hundirî fitnekî çêkin eno ew kesên ji şerqî ferê vegerîne bi destê wan e. Ev. Dixwazin wê mesajê derbas bikin. Ev kaxazek hat dîtin ku Seîrûn Zeytûn. Di hûnê jî yek kaxaz resme ket ew jî Seîrûn Zeytûn dê rizva vê carê derket. Eno gef li Kurda dixwin. Her tiştê tê kirin yanî rastî pirsgirêkinî ewlehiyê çêdikin yek î dudiyê fitnê dikin û heta niha jî kes newetî girt ew yanî ti zelal nebî kî ew kuştiye û ji bo rewşa Efrînê ji rastî rewş gelekî xerab e ancî her tişkî de wek xwe jî got kuştin, lêdan hemî tişt heye lêpirsîn tune ye. Çek bi destê vê bermayên fesaîlê de mane. Ev hemî yanî xelkî rewşa destpêkê wê kerwanên çûne hinekî baş bî yanî ne wekî niha bî lê niha bi rastî em em dibînin ew rêkeftin li alîkî ma û rewşa Efrînê bi alîkî din de ma. Yanî dixwazin bi çi hewayî bin Xelkê bêdeng bikin, husnkirin bidin. Di hûn jî tiştê agahî temê dawî çêbîbîn derdora se erebeyên leş ê leşkerî ji hundirê Efrînê navçeya Cindres û Şiyê derketin û me 20 jî agahî belav bîn gotin hin ku Ebu Emşe û birayê wî hatine girtin lê em nizanin civîna wan Şam hebî û tevhevîk mezin çêbî li hundirê Efrîn de û heta vê sibê jî agahî gihîştin me hîn wala îstînfar heye. Ev yanî tevlibînê li navbera yanî Heşd Şe'bî li ser sînorê Iraqê û artêşa Sûriyê Birêz İbrahîm yanî bibore bibore Birêz İbrahîm ev istinfara tu dibêje yan em bêjin ev sefeberiya hanê çiqas çiqas wê xeterî ser Kurdê Efrînê hebe? Bi xwe ev hikûmeta Sûriyê nuh emn el am yanî gav nedavêjê dixwaze hinekî aliyê ewlehiyê baş bike, aliyê rêkeftinê pêk bîne. Lê hev grûpên mane Emşat û Hemzad û kesê din nêhlin. Hero çav li ser van e, Ebû Emşe lazim e ji deverên niha wek Hemayê, wek Efrînê der derkefê, yanî agahî hene her cihekî din lê ew naxwazin wê deverna radestî hikûmetê bikin yek. Ê duduyê demek hevkes derkefin ez texmîn dikim rewşa xelkê ê baş bibe yanî hinekî pir hindik ewlehiyê çêbibe derê çêbibe niha dimandina wan di Efrîn de metirsî ye ewlehî di xeterê de ye ji ber ku ev kes heta niha ev binpêkirinê dibin destê wan e kuştin û ravandin û destwerdana ser mal û milkê xelkê gî hemiya wan. Belê Birêz Îbrahîm yani te te behsa Emşat û Hemzat kir ez dixwazim vê pirsê bikim. Yanî ji doh de ev agahî belav bûne. Di nerîna we de wê şerek di navbera em bêjin artêşa hikûmeta Şamê ya demkî û Emşat û Hemzat de çêbi? Yanî pirsgirêk mezin bûye di navbera wan de? Tu agahiyên pişt perdeyê li gel te henin? Niha heta niha ez texmîn dikim ti şer çênabe. Hewldanên artêşa Sûriyê dixwazin Ebû Emşe Ji cihê wî ji firqaya 62 ya herê a mantiqa em dibêjin El Wusta feyleqê dudiyan. Wextê her feyleqê dudiyan divê divê karmendekî yanî îdarî lê niha serokê firqayekî bi hêz e. Dixwazin wê hêza wî ji dest wî bigirin. Ebu Emce jî û birayê wî zanin hêza wan herin seba hewê wan girtin jî. Yanî dema pêş de ê mehkeme jî bibin. Ber vê Hikûmet dixwaze di vê demê de wî jî û Sêf Ebûbekir Bûlet ê Hemzat wana ji vê yanî greva wan bigirin ji wek serokê firqeyan lê hîn hîn pirsgirêk heta niha rastî hîn berdewam in. Pirsa min î dawî ew e Birêz Îbrahîm. We ti raporê xwe ti yanî derbarê vê mijar û pirsgirêkê ku te anî ziman we hildayî cihê peywendîdar çi ji we re gotine? Yanî hev bi pirsgirêkê van tiştî hev dikin û binpêkirinê dibin yanî ji demê pêş de heta niha û dema dawiyê jî li Qamişlê hev komîteya lêpirsîna navdewletî jî me ji we re rewşa heyî got yanî di wê ewê de ne yanî zanin çi dibe çi nabe raporê wan jî derketin wan jî behs kirin ena emlakê xelkê li Efrînê radestî wan nakin dernakin. Hişyarî hikûmetê kir lazim e çareser bikin û em di berdewamiyê wê de ne jî lê em dibên aliyê din jî dixwazin têkilî aliyê hikûmetê baş bibin ji ber ku ev sulta hikûmetê nû ene hikûmene çareserî bike û ew yanî pîlanên wek komîteyê navdewletî jî ew ji re destê hikûmetê dikin dibêjin lazim e rewşa aramî baş bibe welatî ciyê xwe de ku nebin. Normal jiyan bikin. Lê ev şanayên wa bermayên fesaîl wane rastî rewşa herîmên me xirab kirine. Him li Efrînê, him li Serê Kaniyê, him li Girê Spî hemû deverên wan e. Belê. Rêveberê Rêxistina Mafê Mirovan Efrîn Sûriyeyê Birêz Îbrahîm Şêxo zor spas ku tu tevlî bernameya me bû. Spas silav birêz. Silav. Belê bînerên me xeleka me şopîner bi vî rengî bû. Mijarên girîng di rojevê de me bi we re parve kirin ta xelekeke din her şad û bextewar bin.